ji 3 salan ve koçberên vê kampê ji bombebaranên artêşa Sûriyê dûr bûne ji ber ku ew nêzîkî sînorên Tirkiye ne. Lê tevlîbûna Rûsyê di şerê Sûriyê de aramiya wan têk daye û niha ew di rewşeke nexweş de ne. Koçberên Sûrî li Bakurê Laziqiyê bûne armanca bombebaranên baleferên Rûsî û cara dawiyê ew jî bi bombeyên goşiyî hatine bombebarankirin û di encamê de bi dehan kes hatine kuştin û birîndar bûne. Rejim kampên sivîlan bombebaran dike, balafir û roket û bombeyên goşeyî bikartîne. Koçberan dubare koçber dike. Tu cihên din nemane êdî niha kampan bombebaran dike. Xelk nizanin çi bikin. Kamp nabe bêne bombebaran kirin. Ji ber got tenê kon û xelkên sivîlin. Şer ti devera aram ji xelkên sivîl re nehiştiye. Ew herin çi deverê şer li pey wan diçe. Berî niha bêhtir ji 10,000 malbat li vê derê bûn. Lê niha koçber careke din koçber bûn. Beşek ji wan koçberan çûne gundê Yemediyê yê sînorî heya xwe bigihînin welatê Tirkiye. Hevdem beşekî din jî ber bi gundên Idlibê ve koçber bûne. Em li wê kampê akincî bûn. Lê rejîmê biçekên giran em topbaran kirin. Cara dawiyê hinek ji malbatan bi neçarî ji kampê derketin û ber bi cihekî aram ve çûn û beşekî din jî çûne Tirkiyeyê. Ev balkêştirîn dîmenên kampên Bakurê Laziqiyê ne. Hemû xelk xewnan bi vegerê bo sermalên xwe dibînin. Lê niha vala bûne û akinciyên wê koçberî bo cihekî aram bûne. Beriya niha bi sedan kon li vî cihî hebûn ku koçberên her du çiyayên Kurdan û Türkmenan dihatine vê derê ew ji bo xwe û malbat û zarokên xwe li aramiyê digeriyan lê tenê di nav kampan de jî şer li pey wan bû. Haşim Hejbekirî, Rodaw, El Laziqî.